Desteya Damezrandinê ya Kongrê Sûrî ya Giştî ya ser bi Opozisyona Sûriyê ve duh biryara serrastkirina ala şoreşa Sûrî derxist. Her li gorî wê biryarê ku kopiyek gihiştiye arkê ku pêwîst e her sê stêrikên li ser ala şoreşa Sûrî were rakirin û li cihê wê gotina La îlahe îllallah Muhammed Resûlullah bi rengê sor were nivîsandin da ku bibe ala sereke li deverên di bin kontrola artêşa Tirkiyê û çekdarên ku Tirkiye piştevaniya wan dike. Piştî derxistina vê biryarê dijberê Sûrî Mihyedîn Elaziqanî li ser rûpela xwe ya taybet li tora civakî ya Facebook ragihand ku biryara guhertin û serrastkirina ala şoreşa Sûrî ji aliyê hin grûpên tundrew yên bi ser El Qaîde ve ji pêkanîna komkujan û avêtina bermîlên teqîner ji aliyê rejîma Esed ve metirsîdartir e û serbar kir ku ev plan planeke dariştî û gomanlêkirî ye û ti carî bi ser nakeve ji ber ku armanc jê Têkbirina tevgera sivîl ji sempolê niştimanî ye û got ku ev kesên ku di nava cebha rizgarkirinê de ne, li ser biryarê ala nû îmze kirine, niyazên xwe yê xirab didine diyarkirin. Ji aliyê xwe ve jî Hadî Behra Serokê berê yê Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûrî li ser rûpela xwe ya taybet li tora civakî Facebook belav kir ku nabe destwerdan di sempolên sereke yên şoreşê de were kirin yên ku tevahiya gel yek deng bûn. û bawerî pê anîne û yek ji wan simpolên sereke ala şoreşê ye, ji ber ku ev al taybetmendiyek wê heye û xwedan dîrokek pir e ji şanaziyê. Her wiha Omer Koçerî neqîbê Sendîkeya Rojnamevanên Kurdistan Sûriye jî wekû bersiv ji biryara guhertina ala şoreşê li serûpela xwe ya Facebook nivîsandiye ku aliyê ku ev biryar li derxistiye û li ser îmze kirine tenê navek e. Yan jî keyaneke nîzîk ji rejîma Esed re ya ku tu danpêdan bi hikûmeta demkî û yan jî ji opozisyona Sûrî re nake û serbar kir ku bê guman Eniya El Nusra grûpek sîxorî ser bi rejîma Esed ve ye û li ser destê ewlekariya rejîma Esed û ewlekariya Îranê ve hatiye avakirin û di heman demê de Tirkiye û Siûdiyê piştevaniya Cibha El Nusra dikin û nivîsa ser ala şoreşa Sûriyê heman nivîsa ku li ser ala Siûdiyê heye û got ku ev biryar tenê mebesta wê Şêwexistina şoreşa Sûriyê ye, her wiha bêbihakirina xwîna bi hezaran ji şehîda.